cîhanê. Em bi navê xort û keçê Tirbespiyê em her kes îro amade ye ji bo xatirê em axa xwe biparêzin. Keda 15,000 şehîd li erdê namêne. Em soza xwe nû dikin. Bi navê gelê Tirbespiyê, bi navê ciwan, jin, xort, kal, zarok her kesekî. Em dibêjin tu carî em serê xwe natewênin. Berxwedana gelê Rojava li dar e, berxwedana Başûr, berxwedana Bakur, berxwedana Rojhilat. Her çar parçeyê Kurdistanê îro di Rojava de bûne yek. Bi yek dengî, bi yek dilî, bi yek canî, bi yek xwînê em dibakin dijî gelê Kurd. Berxwedan jiyan e. Kî dibe bela bibe. Em tu carî serê xwe natewênin. Ji vir û şûn de çi kesek ger bixwaze axa me dagirker bike, em tu carî vêya qebûl nakin. Her tim di dîrokê de hatiye naskirin tu carî Kurd bi şer neketiye. Tu carî kesekî nikariye Kurda bi şer têk bibe. Em car dî ji vê derê bi hemî navê hêzê xwe yê leşkerî, asayîş, YPG, YPJ, HPC, gerîla, pêşmerge her kes li vê derê bûye yek. Îro roj roja rahiştina çekê ye. Silavê me car dî ji vir heyanî her çar parçeyê Kurdistanê ji bilî serkeftinê pê ve nîne. Car dî silav ji we re serkeftin, serkeftin, serkeftin. Tekoşîn ti carî em em ji tekoşîna xwe nayêne xwarê. Em bi rihekî berxwedaniyê wek heval Ziyad di Şêx Meqsûd de got, em car dî li Tirbespiyê dibêjin berxwedan jiyan e! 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 Bêjî berxwedana Rojava! Bêjî berxwedana Rojava! Bêjî berxwedana Rojava! Bêjî berxwedana gelê xwe!